Dem baş temaşevanên hêja ez Mehmûd Îsa xelekeke nû ji bernameya Dengê Ciwanan ji we re pêşkêş dikim û di xeleke îro de taybet em ê behsa şoreşa Sûrî û bandor û rola ciwanên Rojavayê Kurdistanê di şoreşa Sûrî de bikin. Li ser vê babetê me mîvandariya sê ciwanên Rojavayê Kurdistanê kiriye, rojnamevan Elî Omer, xelkê bajarê Qamişlo û çalakvan Ferzat Ebdo, xelkê bajarê Kobanî, her wiha çalakvan Arif Şêxî, xelkê bajarê Efrînê û her sê bi xêr hatine bernameya Dengê Ciwanan. Birêz Elî ez ê ji te de dest pê bikim. Piştî derbasbûna deh salan di ser şoreşa Sûrî de tu çawa wa rojane bi bîr tînî? Gelek spas Mehmûd. Destpêkê de rehma Xwedê li hemî şehîdên şoreşa Sûriyê bê bi taybet yên Kurdistana Sûriyê bi taybet jî şehîdên duwazdehê Adara 2004 an Rojavayê Kurdistanê ku çirewîskên wê ji Qamişlo dest pê kirin. Ji ber gotinerîna min de şoreşa rasteqîn di 2004 an de Kurdan li Qamişlo dest pê kir û piştre li Rojavayê Kurdistanê bi giştî belav bû. Rêz û silav li giyanê pakrewan Şêx Meşûqê Xiznewî, Şehîd Mişal Temo, Şehîd Nisredîn Birhek her wiha hemî şehîdên ku canê xwe kirine qurbaniya azadiya gelê xwe her wiha şehîdên Sûriyê bi giştî. Ez şoreşa Sûriyê bi dilekî tev êş û xem bi rastî piştî deh salan tên me bîra xwe. Ji ber ku ew xewn û armancên gelê Sûriyê bi taybet armancên gelê Kurd, ciwanên Kurdan di şoreşa Sûriyê de piştî deh salan neçûne serî mixabin. Şoreşa Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê bi taybet ez ji ber ku ez kurê bajarê Qamişlo me ez ê behsa bajarê Qamişlo bikim. Şoreş bi destê ciwanan dest pê kir. Berê ciwanên Kurdan, gelê Kurd ew amadekarî li ba wa hebû ji ber ku ji 2004 an ve ewan dîwarê tirsê şikandibû Mehmûd. Dema ku şoreşa Sûriyê dest pê kir bi bandora em bêjin Bihara Erebî li deverê ew bandor li ser gelê Sûriyê jî hate kirin. Vê carê ne gelê Kurd bi tena xwe pê rabûn ji ber ku yekem yekem car ev em bêjin xwepêşandan li bazara Şamê dest pê kiribû. Piştre bi fermî yanî em bêjin hejdehê mehê li Der'ayê ev xwepêşandan dest pê kir. Gelê Kurd bi taybet ciwan Rojavayê Kurdistanê di nav de Qamişlo, Amûdê her wiha hemî bajarên dî ew hazirî berê cem û hebû. Ciwanekî bajarê Qamişlo yekemîn pêşandan tê de beşdar bûyî kînga bû, kîjan rojê bû, dirûşmên we re dikir çi bûn, hestên we çi bûn? Bi rastî yekem xwepêşandan ez tê de ne hazir bûm. Ji ber ku xwepêşandana pêşî li bajarên Rojavayê Kurdistanê ji Amûdê dest pê kiribû. Li cem me li Qamişlo yekem xwepêşandan li Rojavayê Qamişlo dest pê kir, ez tê de ne beşdar bûm mixabin. Ez di heftiya dua de hazir bûm. Di heftiya dua de li rojhilatî bajarê Qamişlo xwenîşandan dest pê kirin. Ciwanên Kurda bi bê bêjin alîbûn, bi bê biryar ji tu partiyekî, ji tu aliyekî ciwanên Kurda li ser bêhna azadiyê, li ser rûmetê yek bûn wek yekem car. Piştî raperîna duwazdehê Adara 2004 an careke dî gihiştin hev, careke dî sloganên azadiyê hildan, xwestin ku jiyaneke azad bibînin, azad jiyaneke em bêjin xweşî tê de hebe ji ber ku gelê Kurd di ser deh salên derbasbûyî nexweşiyeke gelekî mezin ji aliyê rejîma Sûriyê ve dîtibû, dixwest rewşa xwe biguherê, dixwest bêhna azadiyê bike, di jiyaneke azad de bijî. Ji ber vê yekê dema şoreşê dest pê kir ew hazirî li ba ciwanên Kurda hebû û ciwanên Qamişlo bi em bêjin bi awayekî berfireh û bilez jî tevlî şoreşa Sûriyê bûn Mehmûd. Birêz Ferzad, destpêka şoreşa Sûriyê te çawa bihîst, tu li kê derê bû, tu çawa tevlî şoreşê bûyî, tu li çi bajarî bû? Spas kek Mehmûd. Bi rastî de wextê şoreşa Sûriyê dest pê kir yanî ez li bajarê Helebê bûm. Şoreşê ku dest pê kir, tu zanî ême Kurd berê hazirî me hebûn wek gotî kek Elî da diyarkirin 2004 de wel ew 2005 û şeş ev tu zanî bajarê Heleb û tu bajarê bajarê Kurdan hemî de yanî Kurd hazir bûn yanî berê hazirî xwe kiribûn ji ber derdketina çalakî û muzahiratan û dijî rejîma Sûrî. Ku şoreşê dest pê kir bi rastî xortê me Kurdan gelekî hazir bûn yanî dixwastin derkevin bes destpêka şoreşê de Yanî dizanî meselê tensîqatan û û xelk bi tirs bûn xwestin wek şarê Heleb û ev şarê Ereb tê de zortir. Kurd bi şiklekî yanî bi fermî nikan bi têketana ji ber dizanî meselê emnî û hikûmeta Sûrî gelekî ev tişta rekez kiribû. Bes eno xort dize derketin bi rastî. Bi şiklekî tensîqat çêkirin xortê Kurdan. Yanî xortê me dixwastin tevî bibin û tensîqatê xwe çêkirin û bi şi mesela wek Heleb şarê Şêx Meqsûd ew mentiqeyê Şêx Meqsûd û Eşrefî yanî em hazir bûn rastî wek bîdayeta wê muzaharatî ew çêdikirin teyar teyar me digot çêdikirin. Mentiqê kolanê te behsê dikî Eşrefî Şêx Meqsûd Kurd in. Kurd in Ew zortirî wan Kurd in. Ereb tevlî we nebûn destpêka şoreşê de ê li wê deverê? Ereban dixwast tevî me bin rastî xortê Ereb hebûn yanî têkelî dibûn dixwastin tevî me bin. Kewno digo me Kurd hûn berê hazirî we kirine yanî muzahiratan te diketin mesela 2006 û 5 û daymen wek meha azarê tu zanî Kurd wek me meha azarê cem me her carî te dinêrî meseleyê muzahirata hazir hebûn yanî Kurd hebî diradbûn wê fetrê Ereb tevî me nedibûn ber rejîma Sûrî yan tu zanî tesîratê rejîma Sûrî li ser xelkê Ereb û û ciwanên Ereb yanî mesela Be'sî ser wan de çandibûn û Kurd tiştekî xerab dikin, Kurd kê nizam çi bikin, Kurd Îsraîlê didiyanin ev tiştan nedizanî li ewa ewa Ereb mîrjê xortê Ereban de hatibûn. Bes şoreşê ku dest pê kir tu dinêrî xortê yanî xortê Ereb nêzîkî me bûn yanî wan jî dixwest hev me bibin. Gelek çalakî çêkirin meselen li şarê Heleb û tensîqat fere bûn yanî. Tu çend mehan li Heleb mayî? Piştre tu derbasî salekê Heleb bûm. Salekê. Salekê. Destpêka şoreşê, sala yekemî ji şoreşê tu li bajarê Heleb bû. Erê. Piştre? Piştre tensîqat wek me gotî ku ava bûn, yanî ereb jî tev me bûn bi rastî, bes ê ereban kêm bekî yekem çalakî li şarê ew ê Heleb derket, kurd bê rabûn rastî yanî. Bes bi şiklekî eno me nedixwest eno em tesîrê menatiqî din mesin tê kerî zanî şebîha gelekî tiştan li ser meselê kurdî. Yanî heta salekê te piştî wê te dî çalak Heleb tevî hev ra yanî rabû mizarat rabûn û Ereb û Kurd tevahî rabûn. Birêz Arif, ez dixwazim tu jî behsa wê bîranînê bikî. Tu di tevlî tevîlî gelek hevrêzan bûyî, tensîqiyata bûyî, çi li Helebê bê, çi li Efrînê bê, çi li bajarê Qamişlo bê. Ez dixwazim tu behsa wan rojana ji me re bikî. Eger ku têne bîra te, îro deh sal di ser re derbas bûn, berî du rojan deh sal di ser re derbas bûn. Ez dixwazim tu behsa wê çîrokê ji me re bikî. Evet, silav ke hêja ji karmendê arkê re gor û wek rû bîranîna şoreşa Sûriyê dikin û em karin bêjin hêz û hêz û hêz û hermeta me ji hemû kesê tev li vê şoreşê bûye û daxwaza azadiyê dikir û silav li giyanê şehîdên Sûriyê tevayî û şehîdên Kurd ê xwîna xwe dan ji ber azadiya miletê xwe û qediya xwe di vê şoreşê de. Tabî destpêka şoreşê li Helebê roja êvara Eyda Newrozê bû 2011. Her car her sal li Helebê wekû Ferzad jî li Helebê û tu jî li Helebê bû sal bi sal Eyda Newrozê em in bi taybetmendiyekê bi teamul bi şaxê Kurdî re dikirin xaseten Eşrefî û Şêx Meqsûd. Lê ew salê de berî wexta agira bibe şekilkî yani me xurta dî hêzên leşker bi kin cil û bergê leşkerê ku hifz nîzam der neman hemû bî medenî. Wan fêm kir ino Kurd amade ne ge ew çûrîska li der'a vê ketî Kurd hazir in ku li Helebê jî agirkî vêxînin ew şoreşê dest pê bikin. Em wek xort li li Eşrefiyê hazir bûn yanê carna ji ji taliya xetê hetanî duwara duê tê bîra we yanî xelk kom dibû şemeyê xwe vê dixistin. Lê wê çaxê berî xelk kom bibe yanî me car sekin medenî ketin nava wê nêştin xelk bigînê hev. Yanî rejîmê taybe yanî hazirîk baş kiribû ji bo wê rojê miletê Kurd li Eşrefiyê negî hev de. Yani ew enasirê rejîmê bûn tevlî Enasirê rejîmê bûn, şebîhê rejîmê. Tevlî pêşandana bûn? Erê, tevlî pêşandana bûn, tefrîqe kirin. Lê me çi kir, wekû xort em çûn dawiyê me zarok kirin. Em kê yên dengê Kurd em muşarek in di vê şoreşê de. Zarok in, me pakin ban kirin yek yek gelê Sûriyê yek û em jî bi der'a ne, em li dijî vê rejîmê ne. Çimkî Kurda ducara ducarkî astengî ji vê rejîmê diye. Dûra xort bi şeklekî efûyî yanî na em bên hevrêz, hevrêz ne tiştekî munazem wek hizbekî siyasî wî. Hevrêz çend xort xadan pîşê serkirdiya wê wê xwepîşandanê dikirin. Pîşandanek din îhtîmal xortek din hebûn. Wê xort ji xortekî ji wir xortekî ji wir em giyan hevdi. Me xwest em hevdi tenzîmekî ne yanî mesûliyet tê tune wela meselen qewanîn tê tune meselen nîzam daxilî tune ye. Bes ino tiştekî wijdanî bê ino ev şaraa lazim e teaxil xwepîşandanê. Em tertîb bikin. Wê demê dirişmên we çi bûn? Lafîtatê we, şîaratê we? Wê dirişmê me dixwest yanê hin gorîn di rejîmê de çêbibin. Mesela. We çi ban dikirin dest pê kir? Me azadî, demokrasî dixwestin ji Sûriyê re. Yanê berî îsqat nîzamê. Berî îsqat nîzamê dereng dest pê kir. Me dixwest, daxwastin hebûn ino helek ji wed'ê emnî re çêbibe. Yanî Sûriyê hemû bibî wekû xeliyek emnî. Yanî te nikanî zewac bikira te muwafiqa emn lazim bû, te memele vekira, te dikan, te çi bikira muwafiqa emnî lazim bû. Yekem ino ev wed'ê emn helek jê re were dîndin. Ya duduyê wed'ê kar, ana xort ji bo çira xort tixeruc dikir ji cameyê şixul nedidî, îş nedidî. Yanî li mal rûdinişt yanî li Sûriyê Ketmek çêbûbû di nav xorta de û hezaran xort li mal rûniştine şixul niye, îş niye. Civaka Sûrî hemû têk çûbû bes mucerred mafya pişta mala Esed çêkiribû li 40 bajarê Sûrî hemû wan îstîfade ji hala iqtisadî didîn û ew hemû miletê din jî wekû pezikî li Sûriyê diêşîn. Dûra daxwaziya me ino wekû em Kurd ino helek destûrî ji me re were danîn. Mafê me werin yanî îtîrafkirin em ji Kurd in, em beşek ji ji va civaka Sûriyê ne ka em tim yanî wekû muwatin derece tenî û teltê li me dihat temaşekirin. Nîzamê jî ew xelkê ereb yanî tewîd kiribûn, tiştek serê wan de çandibû û Kurd muwatin derece senî teltê. Wê demê dema pêşandanan yanî ciwanên ereb tewzîf dibûn di hikûmatê de? Di nava rejîmê de û yê Kurdan tewzîf nedibûn? Bişekil am yanî bi wî halet yanî no ereba jî astengî dî yanî ne xortê ereb hemû wezifîn yanî ew jî êşnîn heta rabîn şoreşê yanî yanî li Helebê destpêka şoreşê em yanî têkiliyê me hebîn xortin muarazê re wan li meselen li Sebîlê li Babil Nesir ew yek muzahara rabûn berî piştî 8 Azarê li Der'a dest pê kir Wan rabûn yanê xortin ereb hebûn yanê wedeyê rejîmê ne razî bûn. Ez ê niha vegerim cem te û em ê behsa peywendiyên te bi xortên ereb re bikin. Ez ê werim cem Kek Elî. Beşdarbûna ciwanên Rojavaya Kurdistanê di pêşandana de bi biryar ji partiyên siyasî bû, ji tevgera siyasî bû yan bîhna azadiyê ciwan derxistine kolana? Bi rastî Kek Mehmûd wekî her kes dizanê yanî şoreşa Sûriyê bi ciwana dest pê kiriye. Her yanî heman rewş Rojavayê Kurdistanê jî yanî kesên ku şoreş li li Qamişlo vê xistin yan jî li Amûdê vê xistin Rojavayê Kurdistanê ciwan bûn. Yanî tu biryar nehatiye dayîn ji aliyê partiyên siyasî yan jî tu alî ve ku wê şoreşek dest pê kê beşdar bin tê de. Biryar biryara ciwanan bû. Kesên ku ev şoreş pê xistin ciwan bûn. Weke ke Arif jî niha amaje pê kir destpêkê efewî bû, her kesek ji ber xwe ve derket, ji ber ku wekû me got berê ew hazirî li ba we hebû, haziriya wana jî piştî çend salekê hat, piştî 2004an hat ku ku di 2004an de ew ezmûna ciwanan di yek rojê de ji ber yekîtiya dengê wan a di yek rojê de Kurdistan dîtin Mehmûd di 24 saeta de li Qamişlo Tiştekî bi rejîmê ve girêdayî, pêker, al neman. Kurdan, ciwanên Kurda di 2004an de di rojekê de Kurdistaneke serbixwe dît. Rast e neçû serî, lê ew Kurdistan me bi çavê xwe dît. Ew hest xweş me dît Mehmûd. Ji ber vê yekê. Yanî em dikarin bibêjin di bingeha şoreşa Sûriyê ya 2011 şoreşa 2004 2004an e întîfada du hezar. Bêguman. Bêguman 2000 şoreşa Sûriyê dema ku li Qamişlo dest pê kir, li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir, ciwan bûn, bandora herî mezin jî 2004 bû. Yanî heta niha jî ez dibêjim û bêhtira ciwanên me gelê Kurd dibêje şoreşa rasteqîn 2004 a bû. Ji ber çi di wê demê de 2004 a de ciwanên Ereb tevlî em bêjin şoreşa Rojavaya Kurdistanê nebûn? Pirseke giring e. 2011 de ciwanên Rojavaya Kurdistanê tevlî şoreşa Sûrî bi giştî bûn, wekî ciwanên Ereb derketine pêşandan. Pirseke gelekî giring e Kekê Mehmûd. 2004 an de dema ku gelê Kurd raperîna duwazdehê Adarê pê rabû ku şoreşek bû bi rastî, li hemî bajarên Rojavayê Kurdistanê ev raperîn belav bû. Di nav de em bêjin taxên Kurdî li Helebê, li wek Şêx Meqsûd wana, li Zorava, li Şamê. Mixabin ev şoreşa Kurdî, ev raperîna Kurdî gelê Sûriyê piştevaniyayê nekir. Rejîmê di wê demê de bi zanabûn karîbû bi siyaset gelê Sûrî li li dijî vê raperînê gur bike ji ber meseleyê taîfiyetê. Ji ber çi? Ji ber ku ev. Tiştê ku di nav xelkê de belav kir, di nav necatperestan de belav kir ku ev ne gelek e, gelê Kurd netewek e, daxwaza mafekî xwe yê cuda dike, daxwaza cudabûnê Sûriyê dike. Bi vî awayî karîbû bandorê li piraniya gelê Sûriyê bike. Mixabin di 2004 an de eger piştevaniya raperîna 12 Adarê hatiba kirin, şoreşa Sûriyê wê çûba serî û armancê xwe jî bi dest anîba û rejîm jî wê wê xistibane ji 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 em bêjin ji rejîma nedima yanî bi rastî jî ne Beşar el Esed dima û ne rejîma Sûrî 2004 an ve nedima. Lê mixabin rejîma Sûriyê 2004 an de karîbû ser vî weterî bilîzê, karîbû gelê Sûrî li dijî raperînê rawestênê. Di 2011 de ji ber ku ji Derhayê dest pê kir, ji Şamê dest pê kir gelê Sûriyê yanî bi tevayî çima Çima yanî şoreş bi wî awayê berfireh belav bû Kak Mehmûd? Gelê Sûriyê eva bi dehê salan e ji aliyê malbatekê bi tenê ve, malbata Esed ve tê birêvebirin, hatiye desteserkirin. Gelê Sûriyê beşê herî mezin jê di feqîriyê de ye, di rewşeke nexweş de ye, di bin hikûma qanûn teware de ye, di em bêjin di rewşeke siyasî ji destdayî de ye. Yanî tu rewşa siyasî Rojavayê li Sûriyê bi giştî nebû. Rojavayê Kurdistanê jî ji ber miletê Kurd, ji ber siyaseta rejîmê, Ji ber siyaseta rejîma Be'es qelenê herî bêhtir di Sûriyê de ye gelê Kurd e. Ji ber vê yekê 2011 dema bi em bêjin ji aliyê gelê Sûriyê ve bi giştî ve dest pê kir, gelê Kurd ji bajarên Kurdî em bêjin bajarên herî pêşîn bûn ku beşdarî di şoreşa Sûriyê de kirin û roleke gelî gelekî mezin di şoreşa Sûriyê de leyîstin. Ez were cem te birêz Ferzad. Rojnamevan Elî dibêje, Ino destpêka şoreşê de partiyên siyasî, tevgerên tevgera siyasî ya kurdî tevlî şoreşê nebûbûn ya piştevaniya ciwanan nekirin. Ciwan bi xwe derketin, serbixwe derketin. Kînga partiyên kurdî piştevaniya we kirin? Rastî kek Mehmûd wek me got, yanî şoreş bi qonax re derbas bûn. Yanî qonaxa yekê wek me got li şarê Heleb û ev mentiqak taybetmendiyekî xwe hebû ji ber ereb û kurd bûn yanî herêmî menatiqî kurdan de mesela wek Kobanî bînim Kobanî te dî yanî wextê ku şoreşê dest pê kir, Kobanî belkî ser qenatî Cezîrê wextê ragihandinê erebî ku asîmeyê dewletan derdixistin çare te dî muzaharat radibûn li meselen li Misr û li Tûnis û ew ciyana te nêrî navî Kobanî dihat ber ew e yanî li ser Cezîrê derdiket yanî heta xelkî ereb meselen gêncê ereb digotin Kobanî li kê derê dikeve yanî navî Kobanî û wek Amûdê û ev navî şarê kurdî ji kewn û şoreşa kurdan dest pê dikir me got yanî ê ereban piştî mizgefte Dest ev ê dikir, çalakî pêşevanê dikir. Êma Kurdan berî vî tiştî bû û û mirasilê ragihandinê dikir derdiketin yanî alemê û dinyayê û xwe gêncê ereb kurd didî yanî rolekî gêncê kurd tê de hebû bi rastî. Û ser mesela û rastî Piştevanê partiyan. Piştevanê yanî wek me got anî diyar e bi şiklekî afî xort gênc radibûn bes gêncê rastî yanî partî ne hebûn alîkarî dikirin bi rastî ne got nedikirin bes bi şiklekî ne bi fermî ye no Bi çi şêweyî çi piştevanê yanî alîkarî dikirin wek meseleyê demekî alê kurdî didane me meselen û ew bexî ser nav ser dîwara me dîwar bizanî tişt misref pê dibe yanî ser dîwara wextî bikî meselen şe'b yurîdu îsqata nîzam ev tiştana Dikirin yanî partiyan alîkarî me re dikir bi rastî. Behsa şe'b yurîd îsqata nîzam dikir. Di wê destpêka şoreşê de diruşmên we çi bûn? Îsqata nîzam bû ya azadî bû? Na bîdaya rastî destpêka wê wek me gotî kurd yanî wextî ku em kurd wek dibe roja ku em diben em bi giştî dijî rejîm erê azadî dixwastin bi rastî bes me wek me gotî şoreş bi qonax ne derbas bûn piştî fetrakî jî me dît bû şe'b yurîd îsqata nîzam vê merhe dest pê kir bes wek me gotî rejîm bi zanebûn vê kare kir rejîme diha mihawele dikir ino kurdan Vê şoreşê biqetînê. Yanî te dinêrî gelek kurd xortê me dihatine girtin, diketin zîndanan rejîmê zanîn çi di wan re digot, digot yanî win win ji Humus û Hema û Sewre Sûriyê çi dixwazin? Îşî we îrhabîyan tune. Yanî rejîm ser ewa xwe ma, ser gotina xwe ma eno ev şoreşa taîfî ye û berdewam kir heta jî niha berdewam kir. Roma eno wê çaxê jî me dî ne ne îslamî hebûn, ne Daîş hebû, ne selefî hebûn. Bes digotin ev îslamî ne. Digot win kurd yanî bang kin meselen herin alî kurdî herin Bankên Barzanî, Ocalan digot îşî wek ew ê tune yanî şoreşa Sûrî tune ye xwe jê biqetînin. Yanî tu dinêrî wextê ku Kurd re derdiketin yanî bi bi alê Kurdî û û bi sûretê Kurdî me ban dikir mesela şe'b yurîdu îsqaten nîzam yan bi herêmê Kurdî derdiketin rejîm bi ku wextê bi navekî din derdiketin çalakiyekî din dikirin rejîm nêzikî nedibû. Wextê ku tu digot ez cizek vê ew ê me yanî parçek vê şoreşê me rejîm dîn dibû. Şerî vê dikir te dî yanî gelek Cî meselen li Kobanê wextê ku xort derdiketin rejîma Sûrî meselen êrîşî ew ê kir wê çalakiyê kir xort hat xort girtin xort kirine hepsê belkî wextê ku xortan dî hevalê xwe têne girtinê yanî xort jî xortan rabû hûcumekê kir hûcume. Rejîma Sûrî kir xortê xwe hundir zîndanê derxistin. Vir de nîzam çi bû rejîma Sûrî vir de pê hise ino herêmê Kurdî bin deselatê wan de nema yanî xortê Kurd rolekî mezin tê de hebû û xort tevahî rabûn yanî ne êdî ne partî û ne kesek nema êdî kanebî nîzamê tiştekî nîzamê wir de nema bi rastî. Rejîmê vir de bi ser lîskekê kir hebû te dî mesela ino nêzikî Kurdan ino Kurdan hewal bikê terîqake din ino meselê wek me gotî nedixwast Kurd cizek şoreşê bûn. Kurdan jî da diyarkirin û cizek vê şoreşê ne. Rejîmê dixwast ku Kurdên Rojavaya Kurdistanê, ciwan Rojavaya Kurdistanê ji şoreşê biqedin. Jixwe ez ê ji ber ser vê babetê werim li cem birêz Arif e. Mamosta Ferzad dibêje ino rejîmê hewl dida ku daîmen Ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji ciwanên Sûriyê bi giştî biqetîne. Ya te te gelek peywendiyê te bi tevgerên Kurdî re hebûn, hevrêzên Kurdî re hebûn, bi tensîqatê re hebûn, her wiha bi tensîqatên Ereb re jî hebûn. Te çawa bi wan re tensîq dikir di wê demê de dema ku rejîma Sûrî bi li ser xwe bû, xurt bû, bi hêz bû û emnî û ewlehî bû jî. We çawa peywendî bi wana re dikir? Tabî rejîma Sûriyê ne bes xwest ku xortê Kurd ji ji şoreşê dûr bin, xwest her herêmekê bi rengekî wê re teamul bike. Meselen Kurd ditirsandin digot gel vê şoreşê mebin, ev şoreşek îslamî ye, îrhab e, sunnî ye, dixwazin werin dijî me û we ve biaxivin, îtîbar wan temsîla elewiya dikir. Diçû cem ereba jî digot ev Kurd in, Eva înfîsalê dixwazin wê Sûriyê bikin du beş. Peywendiyê me li gel xorta çi ereb û çi kurd we temaşe kir mesela destpêka şoreşê ew wasêl tewasil îctîmaî çêbûn wek cem bên Facebook hur bû. Ji xwe şoreşa Sûrî bêhtir Facebook û Skype bû. Erê. Peywendî çêbûn. Tiştek din jî heye yanî tiştekî besît e bes xorta bi kar aniyat. Meselen rejêmê xort digirtin, dikirin hepsê. Meselen nedixwast li astê duwelî jî meselen yanî hebûn meselen xwepêşandanek digirt jê yek digot eva berê meselen karê siyasî kirî, evayê bandora xwe ser şarê zêde bê ew di hepsê de dihişt. Bes xortê adî ew ê nû derketine şarê berdidan. Di wir de di hepsê de jî xorta meselen ê şaxê di Helebê erqamê hev dibirin. Yanî ew halek bû jî xort gihîştin hev. Yanî di nava hepsê de nava zîndana jî sîle tewasil navbera wana de çêbû. Peywendî navbera kurdan Yek ji Babir Nesrê yek ji Eşrefiyê li wira girtin yanî reqemê hev dibirin tewasilok çêdibî. Û ê li derva jî meselen meselen Der'ayê, Şamê, Humusê bêtir wesayîl tewasul îctîmaî re çêbîn. Te pirsiyarek ji Kek Ferzad kir wekû tevgera kurdî. Tevgera kurdî bil esil muaraza nîzamê ye. Belkî bi şêweyekî hew îtarkî wan î siyasî heye, heykelîk wan heye, meselen nikan bi fermî tu yanî tiştên wan siyasî nirên wan dûr hene. Bes Bes piştevaniya ciwanan dikir? Ne bes piştevaniya kurdî. Her kes na mesela belkî yanî her hizbek, her yalîk siyasî derecat kanî xwe yanî dakeve nav pêşandara bes tevgera kurdî mewcûd bû di nav şoreşê de bû. Lê weke te beyanek hebî di neqeba hizbekî û hizbekî de yanî nirgûr nîrina wê hizbî. Dû re meselen derket nirînin hizbina şaş in, nirînin rast in, hizbên hebûn taqatê wê îmkaniyet tune bûn kar nî bikin. Bes ev min baweriya min ku têkiliya min tevgera kurdî di nav şoreşê de bû. Lê nikanî bi biryar ba meselen tewdih meselen a xorda meselen em Îttîhad Tensîqê Şebab li Kurd bî milafta xwe dadixist ez hevim ez dadikevim. Bes partiyê siyasî wilo nedikir. Bes bêtir endam endam. Partiyê siyasî em bêjin ji bin va dizikî piştevaniya we dikirin. Xortê wan endamê wan bêtir hetanî asta lijna merkezî û carna mekteb siyasî jî li xwepêşandana bûn. Ez dixwazim tu behsa têkiliyên navbera hevrêzên kurdî û hevrêzên erebî, tensîqiyatê kurdî û erebî we çi name ji hev re dişandin? Bêhtir daxwazî we ji hev di re çi bû? We çi ji hev di re digot? Destpêkê têkîla xorta ino wek me got destpêk ino xwestina azadiyê bû hin gorînin di rejîmê de çê bibin zanê fe û bi xwe tecrûba xortay siyasî jî tune bû. Yanî rast belkî şaş nirînê me şaş ye wekû xortê kurd. Ino me têkîlî bi ereba re kir bê şert û şurût. Lê demek çû wekû heyv çûn piştî îtarin çêbûn îtarê di muarazê çêbûn. Wekû Meclis Wetenî Sûrî me yanî xortê me teban hebûn di nav de bala xwe danê û ortaq binûd tên çêkirin. Yanî îtîfaqiyat çêdibin, şert û şurût hene. Yanî daxwaz çêdibin. Misalen ev laya daxwaz ya na daxwaz ew la xort bi xwe hesîn rabî wekû Îtîhad Tensîqet beyannamek hebû. Yanî ino heqê me Kurd hana ye, em miletê Sûriyê ne, em jî beşek ji vê vê civakê. Ev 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 gotê te jî ev daxwazana di navbera we ciwana de jî çêdibin? A, dû re çêbû. Destpêkê belkî tefsîl çênebû. Ino destpêkê em bi hev gînin, em karibin agirê şoreşê taban wek çû li Tûnisê û li Misirê û li Lîbya ew çêdibe, em karibin Sûriyê ji vê xînin şalê em ji vê vê nîzama qirêj çike yanî wê dîwarê wê bişkînin belkî yanî hin şurûtên civakê qebûl bike. Yanî rejîm dakeve xwe pişkil pîşa miletê xwe piçûk bike. Rejîmê xwe yanî milet bin lingê wê de bû. Daxwaziya xurta ev bû bes paşê piştî demek tê çû ya etraf ketin nav şoreşê artaq tu lêvegerek xurta çêbû. Yanî artaq hevrêzên mezin çêbûn em meselen hevrêza bû piştî şeş meha. Mana şeş mehakê de yanî. Destpêka. Diyar bû yanî rejêmê gelek karin kir miletê Sûriyê sîqetê bi hev de neke. Wê sîqetê ji nav hev re ew sîqeta xurta bi şeklekî efewî bi hev kirî, di rejîm li ser wê şixulê ino ev sîqet bi hev nemînê. Dû re lazim e wacihak şoreş Sûrî hemû vê ket, wacihak siyasî lazim e vê şoreşê ki îdara vê şoreşê bike li nav dewl li nav dewletê de alemê li ku derê bê. Înqîsamek ket nav hêzên siyasî jî. Wek me got muarada daxiliyê çê bû, muarada xariciyê çê bû. Siyasî kete di nava nava ciwana de jî ew înqisama ew parçebûna di nava ciwana de jî çê bû? Ekîd çê bû. Yanî eslen yanî edewatê her diyalîkî siyasî ciwan bûn. Ji xwe nîzamê hemî kar kirin ku şoreşa Sûriyê bişkîne û va bû 10 sal e jî di ser re derbas dibe. Ez ê vegerime cem te birêz Elî. Tu wekî rojnamevan we çawa vîdeohat vediguhestin ji ragihandinê re? Wê demê hûn ji rejîmê neditirsiyan? Rastî Mehmûd 2011 de em bêjin me wek rojnamevan ez xwe ne akademî me Mehmûd ez wek çalakvan min kar dikir. 2011 de kesekî xwedî ezmûn em bêjin rojnamevanê fermî yanî ku heger kurd bin yan jî ereb bin kesekî destpêkê de beşdarî xwepêşandana de nekir. Ji ber ku tirs hebû, tirs hebû rejêma fesil kê, rejêma bixe zindana de. Ji ber vê yekê ev rol Çalakvan pê re bû Mehmûd. Ez dixwazim tu bibêjî ew hacizê tirsê çawa şikest, ew ew tirsa li cem ciwanan çawa şikest, kê şikênand? Dîwarê tirsê Mehmûd wek me berî niha jî got, di 2004 an de me wek ciwanan, ciwanên Rojavayê Kurdistanê, ciwanên Qamişlo 2004 an de me ew dîwar şikand. Di 2011 de ew tirsa wekî berê bi rastî jê me nebû. Wekû kurd, wekû ciwan îdî ezmûneke me çêbûbû, ew qonax me derbas kiribû. Lê destpêka şoreşê Me bi diriya mobayla da wek çalakvan, em em wek çalakvana sivîl me kar bikir. Me dixwest doza miletê xwe, xwepêşandanên ku pê dirabûn, sloganên me ku me dihildan ku me tê de daxwaza azadiya xwe dikir, daxwaza jiyaneke wilo bi rûmet dikir. Me dixwest wê êşê diriya înternetê de. Wê demê 2011 de Facebook nû derketibû. Ez xwe Facebookê min hebû, min mobaylekî 73 hebû. Min wêneyên xwepêşandanan digirtin. Kek Ereb jî zanî wê demê hat dihata Qamişlo. Me diriya Facebookê re ew xwepêşandanên xwe, ew sloganên xwe me belav dikirin torên civakî de, Facebookê de. Bi vî awayî me karîbû êşa gelê xwe wekû ciwan belav bikin. Yanî ez dikarim bêjim belkî sal derbas bûn piştre nûka rojnamevan bi fermî derbas bûn. Lê destpêkê de hemî jî çalakvan bûn. Kesê ku bi rola veguhestina vîdeoyan xwepêşandanên Rojavayê Kurdistanê yên şoreşê pê re bûn, çalakvan bûn Mehmûd. Ne rojnamevanên fermî bûn bi rastî. Bandora şoreşa Sûrî li ser ciwanên Rojavayê Kurdistanê bi taybet û ciwanên Sûrî bi giştî erênî bû yan nerênî bû? Di nerîna min de tevî ku hêviyên gelê Kurd, gelê Sûriyê bi giştî yanî pêk nehatina, ew armancên ku ji bo wêna şoreş dest pê kir, rûmet bû, azadî bû, wekhevî bû, welatekî demokrat bû. Mixabin yanî piştî deh salan şoreşê armancê xwe bi dest nexistine Mehmûd. Ew hêviyên me negihiştine wê asta me dixwestî, şoreş hate dizîn Mehmûd. Bi rastî şoreşa Sûriyê hate dizîn. Ew kesên ku qurbanî dan, kesên ku canê xwe kirine qurbanî, em bêjin eger çalakvan bin, eger serkirde bin, eger sivîl bin, kesên ku ba. Ji alî kê ve şoreşa ciwanan hate dizîn? Ji aliyê welatên derve ve? Şoreşa Sûriyê bi giştî hate dizîn. Destpêkê em bêjin rejîma Sûriyê. Bi zanebûn karîbû li deverên kurdî, li herêmên kurdî bi zanebûn kar kir. Bi taybet piştî ku Encûmena Niştimaniya Kurdî hate avakirin, di beramber de PYD dest bi karê xwe kir, em bêjin desthilata deverên kurdî ji rejîma Sûriyê wergirt. Wê demê dest bi serkutkirina şoreşê hate kirin Mehmûd. Hingî dizîna şoreşê dest pê kir. Çalakvan hatine armanckirin, xebatkarên wek Şehîd Mişal Temo, Şehîd Nesredîn Birhik ku roleke wan ya gelekî mezin di tevgera kurdî de bû, di xwepêşandanên dijî rejîma Esed de hebû, ji Qamişlo, Dêrikê, Tirbespiyê, Çilaxa, em bêjin Amûdê her wiha deverên dî roleke wan gelekî mezin hebû ku kesayetina naskirî bûn di xebata xwe de, qurbanî dabûn, cemawer gelekî li dora wan kom bû. Wê demê rejîma Sûriyê Em bêjin destekê wê li deverê bi alîkariya wa ew teror kirin. Karîbû karîbû şoreşê li vê dê ji nav bibe. Her wiha dizîna şoreşê Mehmûd ez dixwazim vê jî bêjim. Dizîna şoreşê çawa çêbû? Kesên ku vê taliyê yanî piştî demekê ji destpêkirina şoreşa Sûriyê cudabûn di di eskerê Sûriyê de di efserên wê de çêbûn. Di nav wana de kesên hebûn girêdayî rejîmê bûn Mehmûd. Derbasî nav opozisyona Sûriyê bûn. Ew şoreşa aştiyane, sivîl, ku daxwaza azadiyê dikir, daxwaza rûmetê dikir, hin bi hin piştî sal ser ve derbas bûn, ew şoreş hate dizîn. Îdî hem di nava opozisyonê de hem di nava şoreşê bi giştî de şoreş ne li gor daxwaza ne ciwana, ne gelê Sûriyê û Kurda bi giştî çêbûwa. Niha ew şoreş hatiye dizîn Mehmûd. Ya rastî em bêjin yanî. Hêviyên me wekû ciwan neçûne serî. Neçûye serî. Ferzad ez dixwazim tu behsa. Ferq û cewazî ye li navbera pêşandanên ku li bajarê Helebê derdiket û yê li Kobanî derdiketin. Tu piştî li Helebê tu vegereyî Kobanî, bi xwe gundê te di navbera Kobanî û Girê Spî de ye. Dixwazim tu behsa we ferq û cewaziyê bikî ji min. Kak Mahmûd, wek me gotî yanî ev meselê çalakî got muzaharat in dijî nîzamê derdiketî rejîma Sûrî yanî tiştekî ne hindik bû. Yanî tu dakevî muzaharakê dijî rejîma Sûrî wê fetrê bî de 2011 de yanî tu meşrû şehîd bûyî rastî yanî. Yanî kes ne kesek nikabû tevî vê şoreşê be. Wextê te digot ez te diketime çalakiyekê dijî vê rejîmê yanî alem nêzîkî te nedibû. Nedixwest silavê te bidin. Bi rastî te re bêjim nedixwest silavê te bidin ji te ji xwe tirsiyan. Bes piştî yanî ev ser meseleyê Heleb taybet e tiştek şarekî ereb bû rastî yanî zortirîn ereb in. Yanî taxên kurdî hebûn. Ji ber vî tiştî yanî meseleyê emnî tê de quwettir bû rastî. Wextê tu derdiketî tu bi tirs û bi hezir tu radibûyî. Yanî wek min te re gotî tu meşrû şehîd dadiketî bes em bi şarên kurdî de yanî taybetmendeyekî xwe hebû bi rastî tu derdiketî yanî hemî kurd in yanî te bes te zanibû meselen hikûmeta Sûrî meselen te zanibû ev hifz nîzam e emin eskeriye diyar bû yanî mentiqê hev nas dikî her kes tu zanî eva berê Be'sî ye eva kî ye yanî te heta Be'sî nas dikir mentiqê de yanî ji ber vî tiştî yanî taybetmendî xwe wek min ji te re gotî ferq bû hikûmetê ser vê lîskê eno ême em vegerin wek min te re gotiye Menatiqê me de ê ez mabînê Tlepê de Kobanî rastî bû ez wextî Heleb vegeriyam te dî wextî şoreş bû sîlah û ew bû şoreş êdî yanî bi rastî ber ve dizîbûniyê çû êdî te dî cuda bûn û yanî hikûmet ser vê rejîm ser vê tiştî baş şixulî rastî mentiqa me em bî Kobanî û Tlepê de rastî mentiqa a me bi xwe yanî mabênî ereb mabênî me de bi rastî yanî yanî me em daketin wir dîsa me karê xwe kir. Dirişmên we, şiaratên we nefsî dirişm in? Nefsî dirişm in bes tiştî yanî ez wek te bêjim wek min gotî Kobanî yanî hemî kurd in yanî heta Be'sî mentiqê te zanibû kî Be'sî ye heta niha de diyar e me zanibû ev Be'sî ye ev filan kes tiştê te nas dikirin yanî te emên eskerî nas dikir te nîzam nas dikir yanî pir gelekî tirs nedibû bi rastî bes wek mentiqê erebî yanî tişkî hesasiyê xwe hebû wek me got ino mentiqê Tlebiye de wextê ku ez hatim mentiqê rastî Tlebiye de rizgar bû yanî Cêşê Azad ketêkê wê fetrê bîdayet ênê wextê Cêşê Azad ketêkê ferqek hebû ino kete ib zor bûn tenê kete vîç kete bak çêkir vê çêkir ên wextî me we fetrê me lê nêrî me dî wed'ek ne tebîî çê dibê bi rastî ên tu darî ketîbakê xwe çê dikî tu dibê deh unsur em hene tu darî sîlahan werdigirî sîlah kur wertên em nizanin bi rastî yanî ketîbakê girêdayî nîzam bî rejîmê re. Piştî çend mehan bû ku êdina şoreşa Sûrî ji aştî û Ez piştî salekê hatime evê piştî salekê ez hatime em bê Kobanî û mentiqê gund mam yanî şoreş êdî bû Museleh yanî re sîlah dest pê kirdibûn, ketayek cê bûbûn, yanî her ketî bak kes ne girêdayî bûn, yanî xastan Tlebye diyên tesewir şarekî bajarekî çûk e, yanî nêzîkî heftê ketîbî tê çêbûye. Yanî tiştekî ne hendek e, her kesî gotiye ez ket va ketîba kê de girêdayî Xwedê zanê rastî. Her kes ê rejîmê de girêdayî, ê tirkî de girêdayî, ê îslamî bûn. Yanî heta em bêjin berê DAIŞ hebê bi rastî wê mantiqê bi zat ez têda bûm yanî rejîm ser tiştekî dişixulî eno çi bike muhawele bike kurdan û ereban hev bitirsînê. Em kurê mantiqê bûn rastî. Ereb dihatine cem me, ereb me ditirsiyan. Digon kê Kurd werine meselen me xê em Kurd in tiştekî me tune em jî heqê xwe dixwazin. Yanî me gelek çalakî kirin rastî têkelê me û ereban hebû. Ewna jî gelekî me wextê me rişkandin wan re çêkirin me weteyê xwe şerh kirin me digot mafê me jî Kurdan hene em ne dijî ereban in yanî wextê ku ewê me tune ne yanî meselen sulte û ewê em kê we bitirsîne. Bes rejîm wek min te re gotî 50 sal ne ser vê esasî kar dikir no xelkê meselen ereb li Kurdan bitirsînê fikrê be's û ev tiştana serî wan de mêjî wan de çandibûn rastî. Kar dikir ku parçebûneke di navbera ciwanên Kurd û ciwanên Ereb de çêke. Ez ê werim cem mamoste Arif e jî, ez pişt re vegerime cem te jî. Mamoste Arif tu bi xwe xelkê bajarê Efrînê yî. Siba roja kontrolkirina grûpên çekdar, derbasbûna grûpên çekdar ji bajarê Efrînê re. Tu ne poşman î ku tu şoreşa Sûriyê de beşdar bûyî? Eger şoreşeke di rabê tê tê de beşdar bibî? Mewdû yanî qesda te ev ê niha Efrîn hukum dikin. Ev ê niha Efrînê hukum dikin, kontrol dikin. Ev niha şoreşê mesel dikin yan na? Ebeden şoreş temsîl nakin ev niha. Û şoreş ne ser milê van rabû. Şoreş rabû ser kesê eslen cama Heleb şoreş rakir. Hemû xortê cameyê museqef pêşerojek baş Sûrî re dixwestin. Ev ê niha wekû li Efrînê û her derekê hukum dikin bi navê şoreşê ebeden tu peywendî wan û şoreşê bi hev re nîne zanî. Roja şoreş şoreş bi xwe merahlê xwe hene. Her şoreşek dinyê de rabê merahlê xwe hene. Ne şoreşek rojekê rabû roja din întîsar dike. Tu gelek şoreş hene, tu tarîxa şoreşa bixwîn, gelek sala de hinda dibin, xorta din derdikeve. Yanî şoreş berdewam in bi sala heta şoreş kanibe bigîne hin armancên xwe. Şoreşa Sûriyê jî ê wek van rûyê bi derketine. Yanî wek malûmatê ji Efrînê ji me re tên, tu li manzerê wan bixwîn, me ti carê di Sûriyê de nedîbin wek wê şeklê wan a. Ne teserûfat, ne şekil, ne rabûn rûniştin, ne adet, ne teqalîd. Yanî evna temsîla rihê nîzamê dikin. Temsîla şoreşa Sûrî nakin. Ebed temsîla şoreşa. Daxwazên we azadî bû. Evana ti daxwazên şoreşê bi cih nekirine û evana ciwanên ku destpêka bi şoreşê re bûn mesel nakin. Ebeden şoreşê heta niha jî temsîl nakin. Evan şoreş kîngê alozî ketê? Wexta me xorta û tevayî miletê Sûriyeyê şoreşek aştiyane dixwest. Ê sîleh li Sûriyeyê dest xwe kirî ewî şoreş têk da. Destpêka roja sîleh derket nav xwepîşandana de yan hedefa nîzamê bi va rojê gînê. Ino fiqdanê sîqa di nav Sûriyeliya de çêkê. Hûn kînga tu wek tu wek ciwanekî Rojavayê Kurdistanî kînga tu dûr e em bibêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşa Sûrî bi giştî ketî. Piştî ku şoreş bû leşkerî? Piştî taban em ne jî dûr ketin bes wek divê yanê teracuatin çêbûn û em hesabên xwe bikin yanê yanê Propagandek dixwaze di şoreşê re derbas bê. Yanî ser wedayê Sûrî bi tevayî ser wedayê me yê Kurdî. Meselen ana meselen terefek Kurdî heye dibêje em na xwe îdarek xwe ava kiriye wekî dibê şoreş 12 Huzêranê Temmûzê dest pê kirî sala 2012. Daha ew ketin hala bi taybet hala Kurdî yanî me temaşe kir ino wedayê Kurda ket xeteriyê. Ino ev hatine em Kurd in. Em mesela ji dîrêkê heta Efrîn wed'ê me hesas e. Me wekû em xwe endamê Yekîtiya Hevrêza Ciwanê Kurd bûn, ji dîrêkê heta Efrînê em yek deng bûn. Yanî çi daxwazî heba ji lê etrafê muarazê ji ku heba me têkilîk baş bi hev re bû, gem hala Kurdî çêkin, gem kanibin fêdakê ji vê şoreşê bibînin û fêdakê li vê şoreşê bikin. Lê dawa ev ya layatî û wek programa rejîmê di nav herêmê kurdî de kir, wê çaxê me lê vegerek çêkir no weda ber xeteriyê de rê. Yanî şoreş ne wek wê rojenê em destpêkê em pê rabûne no şoreşekê rabe hêzên navdewletiyê werin wek çû li Misirê li deverê din alîkariya milet kirin ge werin vê rejîmê muhasebe kin na rejîmê xitwan havêtin ge Mujtema duwelî hemû di nav wê hevxînê. Sedemên ku rejêmê yan sedemên ku ciwanên Sûriyê bi giştî. ku dûre şoreşê ketin ku bi vî şêweyî bû? Sedem çi bû ku şoreş ji aştane bû leşkerî? Yekem bend ew teslîhê bû. Ji alî kê ve, ji alî kê ve çek dihatine şandin? Ji destpêkê alî rejîmê wê. Rejîmê. Rejîmê bi xwe çek didane. Etrafna şebîhê xwe bûn, şebîhin wek te re got yanî kek Ferzad temaşe tişkî kir bajarê mezin wekû Heleb, wekû Hema, wekû Humus, wekû Şam tu nizanî kî kî ye zanî. Tu xwepêşandanek li cadê çêkir gelek tevî dibin. Di wê merhelê de yanî tiştên çê tiştên ne baş çêdibûn. Dema piştî xwepêşandan mezin bûn. Dû re jî taxa wed'ê Sûriyê ket ezma rejîmê kir ezme yanî metalîbin milet in. Pêk nînan kir ezme hin dewletin herêmî destê xwe kirin nav etrafnî Sûrî xwe dikirin muarada. Alîkarî wan bûn wekû bû leşkerî. Rabû pro yanî proja dewletên herêmî xwestin di nav welatê Sûriyê de bi cih bînin. Birêz Elî, piştî deh salan ji şoreşa Sûriyê deh sal di ser re derbas bûn, ciwanên Rojavaya Kurdistanê, ciwanên Sûrî çi encam wergirtin ji vê şoreşê? Encamên şoreşê li ser ciwanan çi bûn? Baş e, berî ez bersiva te bidim, min têbînîk hebû ser Kek Ferzad wextê behs kir dibêjê dema ku ser veguhestina em bêjin vîdeoya ser xwepêşandana li ba me li Qamişlo, li Amûdê, li Dêrikê, Tirbespiyê wana rast e, me her kes hevdu nas dikir, mesela me zanîbû kî hevalê me ye, kî dijî me ye, kî be'sî ye, kî ne. Lê bi rastî Mehmûd Çalakvanên ku di şoreşê de dest bi veguhestina va dîmenan kir, yanî her kes tirs hebû, ne ku tirs nebû. Lê be tiştek nebû em ser bitirsin, yanî jiyana me berê jiyaneke nexweş bû. Ji jiyana kurda berê sitem li wa tê kirin, jiyana wa yanî tiştek nebû bixisin Mehmûd, heyata wa berê nexweş bû. Wextê me diraşte kamî mobaylê xwe me diçû teswîr dikir, me dizanîbû me wernegirtin û felen çend carekê jî Yanî sûretê me hatine girtin, ê çalakvanan dihatine girtin, di nava de bi destê kurda hebûn yanî. Ma kurd hemû baş in? Na. Ereb hemû meselen baş in yan ne baş in? Na. Di nav her pêkhateyekî de baş û ne baş hene. Bi destê kurdan yanî wêneyên me hatine girtin, kî çalakvan e, kî kî em bêjin va va dîmenan vediguhêzê, çawa derdikevin ragihandinê. Ev tirsa me hebû Mehmûd. Me ew derbas kir. Ew ew ciwanên ku vîdeo vediguhêztin ha hemî li kerê ne? Wellahî gelek jê derketina Ewropa Mehmûd, gelek jê li derveyî em bêjin Rojavayê Kurdistanê ne, em beşek jê em Rojava li vir li Herêma Kurdistanê ne, beşekî kêm li wir maye ji ber ku bi rastî jî piştî em bêjin ser mesela leşkerkirina şoreşê kak Mehmûd piştî wê demê çalakvan hemû hatine armanckirin yan jî hatine terorkirin yan fişar li hatine kirin hemû baz dane derveyî Rojavayê Kurdistanê. Li vê demê dixwestî bînîke dî jî berî ez bersiva te bidim kak Mehmûd ser Leşkerkirina şoreşê. Rejîma Sûriyê bû, piştre PYD piştî ku bû desthilat, desthilat ji rejîma Sûriyê wergirt, fişar gelekî ser çalakvanan û siyasetmedar hate kirin. Ji xwe yekem gav piştî radestkirina deverên Kurdî ji rejîma Sûriyê ji aliyê ji PYD'ê re, Armanckirina çalakvanan bû Kak Mehmûd. Çalakvan, siyasetmedarên Kurd, kesên ku bandora wa li şoreşê hebû, hatine armanckirin. Bi vî şêweyî hin bi hin em bêjin şoreş li Rojavayê Kurdistanê hate lawazkirin. Ya dî mesela leşkerkirina şoreşê Kak Mehmûd. Ev pirsek gelekî giring e, dixwazim bersiva vê nabidim. Leşkerkirina şoreşê piştî ku em bêjin rejîma Sûriyê Beşar el Esed bi hemî şêweyan çend hewlê xwe kirin, civîn bi partiyên Kurdî re kirin, yanî şanda xwe şand, parêzerê Hesekê şand da bar bicivê. Partiyên Kurdî di bin fişara cadeya Kurdî de, di bin fişara ciwan de bi rejîmê re nerûniştin Kak Mehmûd. Partiya ku bi rejîmê re rûnişt û rêkeftin kir PYD bû. Her kes vê yekê dizanê. Ha. Di wê demê de çareya rejîma Sûriyê ji ber ku meselen în bi în meselen xwe dema xwepêşandan derketin, xwepêşandan hemû sivîl bûn. Bi sînga xwe rût derdiketin xwepêşandana, derketin hatine veguhestin dir ya qenalên Erebî û Cezîre wana re. Encama wa pêşandana bibêje. Encamên wa pêşandanan li ser ciwanan çi bû? We çi encam wergirtine ta niha? Heta niha. Tenê penaberî û derbderî û kuştina ciwana bû û girtin û rivandin e. Yek ji destkeftinên şoreşa Sûriyê Kek Mehmûd, gelê Sûriyê kire yek. Ciwanên Sûriyê pêwendiyên wan kirine yek. Armancên wa, hêviyên wa di Sûriyayeka demokrat de, Sûriyayeka welatekî wekhevî tê de hebe, miletê Sûriyê bi rûmet tê de bijî, ev destkeftinek bû. Herfandina dîwarê tirsê, em bêjin evna destkeftinek bû ji gelê Sûriyê re bi taybet gelê Kurd. Lê bi rastî jî piştî deh sala armancên xwe şoreşê bi dest nexistin ji ber ku şoreş hate dizîn, milet nîvê miletê Sûriyê heta niha penaber e, dervê welatê xwe ye, di jiyaneke gelekî nexweş de derbas dibe, paşeroja nifşekî wendayê kek Mehmûd, bi rastî jî şoreş. Ez dixwazim tu nameya xwe yê dawî ji ciwanan re bişînî. Nameya te rîsala te ji wan re çi? Ê min wek ciwanekî Rojavayê Kurdistanê, wek ciwanekî Kurd eger sed şoreşê dî jîn rabin, heta ku ez wek Kurdekî, wek miletekî mafê min wendaya, heta ew mafê min wendaya sed şoreşê dî jî Rojavayê Kurdistanê, Sûriyê çê bin ez ê beşdariyê tê de bikim. Û ez nabînim şoreşeke şaş bû, berovajî wê yekê. Yanî tiştê herî baş me kir, me Kurda tê de beşdarî kir lê mixabin ew şoreş hate dizîn. Ez bi hêvî me ku ev şoreş armancê xwe bi dest bixê, ew armancê ku ku bi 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 sedê hezaran Sûriyan, gelê Kurd qurbanî di ber de dana, ez bi hêvî me ku ew armanc bi dest bixin û hêviyên gelê Kurd û gelê Sûriyê bi destê wan Em jî bi bikevin. hêvî ne ku armancên ciwanan, armancên gelê Sûrî bi cih bibin. Ez dixwazim Ferzad nameya xwe yê dawî ji ciwanan re çi dibêjî? Tu çi rîsaleyê ji wan re dibêjî? Rast e, ma bes ma bi tiştekî bidin diyarkirin me tewîn eno şoreşa Sûrî wek me gotî ku dest pê kir eno bi qonax re derbas bûn. Giştine qonaxê talî eno wek me got eno destê derve dewletê iqlîmî û dixwastin eno şoreşa Sûrî bisekînin. Biharê erebî wek dibêjin eno te dî wê fetrê meselen bihara Erebî ku dest pê kir fetre fetre diçû ba dewletekê bi rastî. Piştî ku hate Sûrî yanî mes wek dua dewletê Xelîc ya dewletê din dixwastin şoreşê bikujinin vê şoreşê bisekînin rastî û destê alîkar wana jî tê de alîkar bûn gelek dewlet tê de alîkar bûn şoreş tê de sekinî bi rastî wek ew mada kek Elî ji da diyarkirin eno şoreş hate dizînê û û kesê hanî ku meselen derketin şoreşê bi rastî dûrî şoreşê ketin kes nehane tu dinêrî ne xwedî tiştek bûn berê yanî ne nêzîkî şoreşê nedibûn nedixwest şoreş rabûn hîro bîne xwedî tişteke here meselen di Sûriye û çi derveyê Sûriyê de ewana bûne encamê şoreşê wergirtine bi rastî dibêjî yanî. Şoreş hate dizîn. Hate dizîn ewana jî cem mustefîd. Nameya te ji ciwana re, ji ciwanên şoreşger re, ji ciwanên ku destpêka şoreşê de beşdar bûn, Ciwanê ku niha penaber û der bi der bûne, nameya te ji wan a. Rastiyê me şoreşên wek gotî ew ê gotî sed sal bê çend yanî şoreş bibînê em ê dest pê bikin û nama me jî em her berdewam in rastî Yanî eger şoreşeke di rabê Ekîd em tê de bin ji ber çi û heta niha wextê ku ez ranebim ez ne şoreşer im ez îro biçeme Sûrî min e wek gotî nêv wan de rûniştame û min e ew ê xwe wan re elam bikin yanî sislam bikin ez îro derva me me ji ber çi yanî va delîl e ez berdewam im şoreşa xwe de. Birêz Arif, ez dixwazim nameyê te ji ciwanên Rojavaya Kurdistanê bi taybet û ciwanên Sûrî bi giştî re, ew ê ku te berê li gel wana kar dikirin, ê ku we bi hev re hevrêz û tensîqiyat bi rê dixistin, nameyê te ji wan re çi? Name berdewam bin, yanî şoreş ne bes xwepêşandan e, şoreş Em li vir li Kurdistanê em xort li hevdu bicêvin, em gavinê baş bavên xizmeta miletê xwe li vir bikin. Ew jî şoreşek e. Li Ewropa xortê çûne Ewropa xwe bidin hev, yanê gavin baş bavên kanibin miletê xwe di serê de biçînin û vegerek heye, welatê me xweş e. Hiro qonax asteng re derbas dibe, gerek mêjiyê me de bê em vegerin welatê xwe, çi kurd be çi ereb be. Berdewambîna şoreşê bi berdewamîna rihê hişkirina azadiyê di rihê her însankî de ye. Yani û her însanek jî civaka hemû li ne bes cema û Sûriye û Kurda û li we kesên hene eleqa xwe ji karê civakî û karê am nîne. Dewat te xwe tevlî karê am û karê civakê kir lazim e tu tu estê te de tiştek hebe tu kanibî xizmet wê hedefa xwe bike, berjewendiya xwe bike. Baş. Fe em berdewam bin bi karê rast. Yani em ji şoreşa Sûriyê ne bes sûretê û astengiyê gelek wêneyên şoreşa Sûriyê hene em mutabaa wan û xizmet wan bikin û em Ji ber wê xalina de bişoxilin, şoreşê vegerê wê bi ser kevê, evê niha wekû li Efrînê û li her deverkê dest xwekirin desthilat û ne bi bercewendiyê şoreşê ne, bercewendîn din hatin ketin ser rêya şoreşê, eger xort karibin rola wan. Ramanek bilind mutabaa bike eva wê bişkê hûn biçi merhala ku biş baş belkî şoreş bi ser keve. Ferzad ti komêntekî te heye berê ku em xelaka xwe bi dawî bînin? Mamoste Elî jî komêntekî xwe heye. Gerek xortê me dizanibin çî meseleyê ino şoreş û ev hîro mesela wek Ketaîbî li Efrînê û li Daîş û Selefî û evê hepsê ino ferq cuda bikin mabêne şoreşê û mabênê evana vey derketine hîro vana girêdayî ne bi ecendat ne xaricî û bi kes ne ne es ê şoreş ne evana bûn bi rastî şoreş wexta dest pê kir gerek xortê me yanî vî tiştî zanibin ino cuda bikin mabênê wan di nêrî hîro yek derdikeve di nêrî ma şoreşê wekî Daîş e û nizam vey Efrînê ketayê bin evana ne şoreş bûn vana hîro hatine ser me fered bûn rastî ser şoreşê fered hate feredkirin. Xwezim xelk cuda bî zanibê. Tiştek cem te heye Elî dikê bibêjî? Ez dibêjim piştî 10 salan niha nifşek heye zarok bû niha mezin bû belkî nezanê wek niha Ferzad amaje pê kirî. Şoreşa Sûriyê ne ev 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 şoreşa niha bû. Şoreşa Sûriyê şoreşek pîroz bû, armancên wê pîroz bûn, mixabin hate dizîn. Ez dixwazim ji ciwanê Sûrî re bêjim, ne ciwanê Kurd, ciwanê Sûrî re herwiha opozisyona Sûriyê. Em pêvî ne ku ev qurbaniyê ku gelê Kurd Di ber şoreşa Sûriyê danî ber çavê xwe deynin, mafê gelê Kurd di Sûriyeya paşerojê de mafekî çesbandî bê piştevaniyayê were kirin. Zor spas. Xeleka me îro bi dawî hat û di dawiya xelekê de spasiya her sê mîvanên xwe dikim. Rojnamevan Elî Omer xelkê bajarê Qamişlo, her wiha Ferzad Ebdo xelkê bajarê Kobanî û Arif Şêxî xelkê bajarê Efrînê û her sê mîvanê me bûn îro li stûdyoyê. Zor spas ji ber beşdarbûna we. Vî ew em gihîştine dawiya xeleka xwe îro ta xelekeke nû bimînin di kêf û xweşiyê de.